Yanî malbata me ji xwe yanî destpêkê yanî eslê wan ji Mardînê ye. Yanî dema ku komkujiya komkujiya 34 e yanî ji ber ku 73 komkujî ser Şengalê çê yanî ser Êzdiya çêbûne. Yanî ya 34 e de malbata min di wir de yanî koçber dibin. Koçber dibin yanî wê demê hên yanî neçûne Şengalê tên derbasê Efrînê dibin. Yanî ema eslê wan jî yanî yanî niha yanî eslê wan hinek li Şengalê jî heye. Yanî wisa tên Efrînê koçber in. Yanî piştî ku tên Efrînê yanî dest çanda xwe bernadin. Yanî her wisa çanda xwe ser çanda xwe xwe din jiyan kirin. Bavê min wan gorî ku wisa min behsê dikirinê erê darê zorê wisa bûne misliman û ji xwe jî koçber in. Yanî bavê min misliman dayika min yanî êzdî ye. Ji bo ji xwe dîroka me heye ne her di qetil'ama re derbas bûne, her êzdî di komkujiya re derbas bûne, her jinên êzdiya yanî her çawa yanî tiştên ne baş serî wan kirine, her wisa ziliman dine der kirine. Ema dîsa jî rixmî wê jî dest çanda xwe bernedane. Yanî gotine çi be jî bila bibe jî em rojekê jî em yanî dest çanda xwe bernadin. Em nayêne ser dînekî tir ya ku em yanî çi jî me bikim yanî bila heya niqteyek xwîna canê me de jî hebe em tu carî dest çandê xwe bernadin. Qetil'ama ku herî yanî wisa yanî êzdî tê de qetil bûnê û aqas yanî êzdî wisa qetil'amê re derbas bûnê ev qetil'ama dawî bû. Yan rastî jî ez wekî ku ez bi xwe wekî jinekî ciwan jinekî êzdî jinekî ku ez ser fikr û felsefa Zeredeşt heya niha mezin bûme heya ne jî ez dixwazim hîn bêtir me yanî xwe tê de kûr bikim. Yanî ez yanî ez hewldanekî wisa didim kî ez bikarim tola wan hilbidim. Ji ber ku yanî aqas jin hatin qetil'amkirin, aqas dest DAIŞ de hatin wisa DAIŞ wisa ew tecawuz kirin, wisa xera kirin, der kirin. Aqasî ji malbata wan xera kirin, civakbûna Şengalê ew kirin. Ema rixmî wî jî yanî dîsa jî rast e berî xwe dane çiya jî ema ji heya niha dest bi civakbûna xwe bernedan. Yanî rast e qetil'amê re derbas bûn ema civakbûna wan dîsa xera nebû. Yanî ew aqas komkujî ku hatine yanî di her milê di her milê dewletekî de li ser êzdî hatine meşandin û heya roja îro jî têne meşandin. Yan ji bo wênê jî komkujî ku wisa em ji milê Osmanî ve koçber bûnî hatin Şengalê, ji milê DAIŞ'ê ve koçber bûnî dîsa hatinê her yanî her deverekî ku em lê manê jî dîsa em lê koçber bûnî. Yanî ji bo wê jî yanî daha bêtir bandoriyek ser min çêkir ku ez bikarim cî yanî di nava hêzekê di nava partiyekê de derekê de ez hêza xwe bînim bikarim li qarşî we komkujiya serî rakim. Yan di nava vê hereketê de ez min wekî jinekî êzdî, wekî şervanekî ku li ser fikr û felsefa Rêber Apo min him xwe nas kirî him jî fikra Zeredeşt daha bêtir xwe tê kûr kirî. Yanî ez dixwazim ew hêza ku min di xwe de dîtê ez bikarim li qarşî vê komkujiya serî rabikim û ez yanî di kese de xwe neyêlim kî komkujiyekî ji vê mêtir ji ser me çêbe. Wek em şervanekî YPJ cihê xwe di cebha Eyn Îsa digirin, yanî hestê me yê yekemîn em bikaribin tola hemû jina hilbidin. Yanî ez keset bikaribim Têkoşîna xwe xurt bikim û nehêlim ku dijmin gava xwe bavêje axa Eyn Îsa ku em bikaribin ew ew qetlîamê ku her ser Êzdî hatine qewimandin û hemî gelê tir jî hatine qewimandin em bikaribin tola wan hilbidin, em bikaribin yanê ji wan re vejînekî nû bidin avakirin. Ji ber vê yekê em weke şervan YPJ heya niqta xwîna xwe yê dawî jî em ê di vê xetê şer bikin û em ti carî nahêlin dijmin yanê qetlîamê ku anîne serê me dîsa ji vir de jî bîne serê me em her wisa axa xwe biparêzin.